Ev dem û hemû demin we şad bînerin hêja ji studyoyên Dengê Amerîka li Washington, silav û rêzin stafê bernama Kurdvizyon. Temaşevan hêja dem baş. Civata Nûneran ya Amerîka ku beşa jêrîn ya Kongresa Amerîkî îro dengdanê ser împîçkirina Serok Donald Trump dike. Civata Nûneran ku yek ji karên xwe yên herî girîng bi cih tîne, bang li hemî endamên xwe kir ku ser sonda xwe bisekînin û beravaniya qanûna bingehîn ya Amerîkî bikin. Komîteya Dadê ya Civata Nûneran tawanên împîçkirinê yên dijî Serok Trump bi 23 dengên Demokratan beramber 17 dengên Komarê pejirandibû. Komîteya Dadê bi sedemên karanîna hêz û desthilata maqama Seroktiya Amerîka bi awayekî berdewam bo armancên nerava û bo destxistina berjewendiyên şexsî û rêgirtina Kongresê biryara împîçkirin dabû. Demokrat ku li Civata Nûneran xwediyê piranine, pêdivî bi piraniyê basît heye ku di 242 sal dîroka Amerîka de tenê bo cara çaran serokekî Amerîkî împîç bikin. Piştî biryara Civata Nûneran ya împîçkirinê, divê beşa jorîn ya Kongresê Civata Senatoran ku di bin kontrola Partiya Komariya Serok Trump de ye, di bin çavdêriya Dadgeha Qanûna Bingehîn dest bi pêvajoya darizandinê bike. Beravajiya Civata Nûneran divê Civata Senatoran di dawiya vê prosesê de bi du ji sê hemî dengan biryar bide ku serok ji kar were dûrxistin yan ne. Lê ji ber ku Komarî 53 kursiyên Civata Senatoran kontrol dikin, ne çaverê ye ku Serok Trump ji kar were dûrxistin. Hêjayê birxistinê ye ku Trump do ji Seroka Civata Nûneran Nancy Pelosi re nameyekî dirêj nivîsibû û ev bi gotinên giran rexne kiribûn. Di hilbijartinên 2016 de Serokê Amerîka Donald Trump gelek deng li wîlayeta Wisconsin înan. Ew yekem komarî bû ji demê serokê berê Ronald Reagan ku li wê wîlayetê serkeve. Lê di hilbijartinên 2020 de hêjta nezelal e ka wê wîlayeta Wisconsin dengê xwe bide kê. Demê dengder di sala hilbijartinê de diçine ser sindoqan, êkem mijar bi ser hemî mijaran dikevît. Bêguman aborî ye. Steven Teller, aborînas dibêjî ku aboriya wîlayeta Wisconsin gelek ya pêşketî. Em di rastî de rûbirû hindek astengan hatin bo wata me hind kes nînin bo pirkirina karên me heyn. Belkî ev di berjewendiya Serok Donald Trumpî de bît ku careka dî bihête hilbijartin. There's a fair amount of research. Hejmareka baş ya lêkolînan heye pêşniyaz dikin ku dubare hilbijartin li ser rewşa aborî dimînin. Eger aborî baş bit, Trump derfetekî baş heye dubare bête hilbijartin û eger aborî lawaz bit, hin derfet namînet. Aboriyeka baş, harîkariya berbijarên xwecihî jî diket. Xuya ku aborî hê jî berfireh dibe. Em dizanîn li Wisconsin bi taybetî pîşesaziya sivik bi hêz vedigere. Ya ku yek ji sê sektorên mezin li eyaleta Wisconsin tê hejmartin. Scott Fitzgerald, serokê Senatoa wîlayeta Wisconsin e yê Komarî, ku xwe berbijar kiriye ku bîte nûnerê Milwaukee li Kongresî. Çêdibît aborî di berjewendiya pêkolên wî yên nûke de bît, lê belkî li 2020 ev rewşe bihête guhartin. All the indicators right now. Hemû nîşan di vî demî de li ser aboriya Amerîka ne û aboriya Wisconsin lawaz dibit. Li ser hindê ra ku rêja bêkariyê ya kêm bûy li seranser welatî, Wezareta Kariya Amerîkê ragihand ku rêja bêkariyê li wîlayeta Wisconsin gelek ya zêdetir lê hatî li vê salê de, li nêzîkî 72 deveran li wêrê. Ev dibîte sebebê ku xêzanên cotyar di civakî de miflis bibin. Û ev kêşe ji egerê nakokiyên aborî yên rêveberiya Serok Donald Trumpî ne. Li ser hindê ra ku karxaneya kompaniya Foxconn ya Taywanî ku hatiye destnîşankirin bi 10 milyar dolaran û Serok Donald Trumpî piştevaniya wê kiribû, hêjta karên nî ji bo xelkê xwecihên wêrê peyda nekirîne. So all the stars seem to be aligning that Hemû boçûn wa xuya dikin em berew lawaziya werarbûna aborî diçîn, eger ne berew dakeftina aborî ve diçîn. Ji ber hindê Fitzgerald li wê hêviyê ye ku ladana Serok Donald Trumpî dengder û piştevanên Komarî tûre diket û dengên wan pitir bi dest vetînît. I think it's going to generate a lot of turnout in districts like this, and obviously districts across the nation. Ez wê bawerê de me ku ev dê bibe sedema balkişandinê li herêmên weke vê û bi zelalî hemî deverên welat dê Komarî û alîgirên Trump zêde bibin. Dengder Brandon Riceford dibêjît ku ew piştevaniya serokekê Demokrat diket, cêgirê serokê berê Joe Biden ku xwe berbijar kiriye. Ew bawer naket ku ew bikarît ku hizra Komariyan li devera wê kartêkirinê li wê biket. Ez hêzrên wan naguherînim. Em ê tenê çaverê bikin ka çi çêbe. Wîlayeta Wisconsin hilbijartina xwe ya serekî dê heftî meha çar ketin. Demokrat û Komarî li seranser wîlayetê dê dengê xwe den. Li hilbijartinên giştî yên heyva 11 dê dengên xwe dene berbijarên partiyên xwe. Civîna sê rojan ya Cenevê de serokên cîhanî li ser çareserkirina krîza heyê penaberan de axivîn. Sed wezîrên hikûmetên dinyayê û bi hezaran delege di Foruma Penaberan ya Globalê ya Neteweyên Yekbûyî de amade bûn û kêşeyên penaberan niqaş kirin. Yekem korbenda nêvnetewî ya penaberên Neteweyên Yekgirtî rijdî li welatên dewlemendên cîhanê kir, alîkariyeka zêdetir bo penaberan li seranserî cîhanê biket. Li demekê de roj bi roj hejmara koçberan û penaberan berew zêdebûnê ve diçe. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî Antonio Guterres got, divê cîhan berpirsiyaretiya xwe derbarê penaberan hilbigirit. Me bersiveka baştir divêt bo alîkarîkirina ew ên ji malên xwe direvin. Ne bi tenê bersiva mirovanî belku di nexşên geşepêdan û piştevaniya diravî û ji vê hemûyê giringtir divê sîstemekê nêvnetewî hebe bo parastina penaberan li dema zêdegavî dijî wan tên encamdan. Neteweyên Yekgirtî mezinde diket 71 milyon kes bi xurtî û naçarî ji malên xwe direvin. Li ser astê cîhanê çi demekê hind hejmara penaberan zêde nebûye. Ajansa Nêvnetewî dibêjit piraniya welatan bi taybet yên dewlemend berpirsiyaretiya pêdivî hilnagirin û armanca korbendê çareserkirina vê pirsê ye. The central idea is to share the Hizra serekî beşdarîkirine di helgirtina berpirsyaretiyê hember vê hejmara zora xelkî. Bûyerên xemgîn wekû mirina Alan Kurdiyê sê salî ew ê li sala 2015 di riya penaberiyê de noqî avê bûy, zengek bû bo cîhanê dakirdarekê biket lê ewîş bê encam bû. Pirsa penaberan sinûrê Ewropa derbas diket. 750,000 ji misilmanên Rohingya li kempên Bangladeş dimînin. Hejmareka welatên Efrîka 18 milyon penaberan dihewînin. 4 milyon kes ji Venezuelayê direvîn ji egera qeyranên siyasiyên wî welatî. Komisyonerê Mafê Mirovan yê Neteweyên Yekgirtî ronî xiste ser rewşa xirab ya penaberan li dema bo meremên kardariyê û siyasetê têne bikar înan û kirdar bi neexlaqî nav kir. The protection environment today is Rewşa parastinê aloz e. Em dibînîn penaberên bo parastina jiyana xwe revîn wekû kesên metirsîdar dêne dîtin û hindek kes hene wan bo dirav û siyasetê bi kar tînin. Tirkiye mêvandariya pitir ji 3 milyon penaberên Sûrî diket û çendîn caran rexne li siyaseta koçberiya Ewropayê girtî. Li gor rêkeftina sala 2016 ku Tirkiye rêgiriyê li koçberiyê bigirtin beramber alîkariyên diravî bi bihayê 6.7 milyar dolaran. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ew ê beşdarî di korbenda Netewên Yekgirtî da kir, rexne li Yeketiya Ewropa girt ji ber ku beşdarî di nexşa wî da nekirin bo bicihkirina penaberên Sûrî li deverên Kurda piştî hêrişa meha 10 û dest bi sergirtina devereka sinorî. Suriye'de Li Sûriya normalkirin giring e weke şerê terorê. Em dixwazin penaberan bo devera bi ewle vegerînîn. Lê ya xuya dike kesekî niyaz nîne alîkariya me bike. Lê karbidestên Kurdan dibêjin eva li deverên Bakurê Rojhilata Sûriye ji aliyê Tirkiye ve dête kirin pakkirina nijadî ye. Berpirsê Civata Penaberan yê Netewên Yekgirtî dibêjit nexşa Tirkiye ya vegerandina penaberan şaştî ye. Me ji Enqera bîst got wê penaberan bişîne deverên aram li Sûriye. Bi wateya derxistina Kurd û Erebên Sunne yên Sûriye û bicîkirina xelkekî din divê nexşeyeke baştir hebe û rewşeke bêtir ewle hebe da xelk vegerin. Hejmareka zora Kurdan li berdem avahiya Netewên Yekgirtî li hev hatin dijî siyaseta Tirkiye hember Kurdên Sûriye. Tenê ev mînak jî bes e ku Erdogan xwîna Kurdan destê wî ye û li dinyayê her derên dî meşrûtiyeta xwe hinda kiriye. Îro li vir dera tê temsîlkirin, dikare li vir dera biaxive hên jî ser petrolê Kurdan xwedî maf xwe hesab bike û yanî ji sînorê xwe derkeve Rojavayê Kurdistanê ku îro nava sînorê Sûriyeyê de ye. Li wê derê jî xwaze dagirkerî bike û li wê derê jî li ser Kurdan xwe mafdar bibîne. Kirdara leşkeriya Tirkiye bû cihê rexneka giran ji piraniya welatên cîhanê û ji wana hevalbendên Tirkiye yên di nav NATO de. Xalid Fettah, Dengê Amerîka. Bi hezaran koçberên Efrînî di rewşeka pir dijwar de ne di kempên herêmên Şehba de. Gelek xwendkarên zanîngehê ji xwendina xwe dûr bûne. Lê rêveberiya Kurd zanîngehek li zindaneka kevin de dirust kirine. Paymangeheke navîn ji bo xwendekarên Efrînê ku li Şehba derbiderin ji aliyê Komîteya Perwerdê ya Rêveberiya Xweser ve hat vekirin. Avahiya peymangehê ku bi navê Viyan Ammara ye, berê zîndana rejîma Sûrî bû ku ji ber şer hatibû kavilkirin lê komîteyê ew sererast kiriye û veguheriye cihê fêrbûn û xwendinê. Dûrbeşên peymangehê û rêveçûna sala xwendinê Ya yekemîn, rêveberê peymangehê ev agahî gotin. Çar beş in, beşê mamostetî refê ye û beşê bîrkarî ye, beşê biyolojî ye û beşê fîzya û kîmya ye. Zaten di derê de astengî mamoste dikişînin ji ber ku em pêdiviyên ê ku ji bo dersdayînê an jî alavên ku mamoste dersa bidin hinekî pir kêm e. Di derê de em astengiya pir dikişînin. Xwendekar jî astengiya dikişînin ji ber ku rewşa koçberiyê ye. Tevî hemû zor û zehmetiyan lê peymangehê derfetek ji bo xwendekarên Efrînê peyda kiriye da ku xwendina xwe piştî qonaxa amadahî bidomînin ku rewşa koçberiyê bijardeyên wan teng hêştine. Lewma her xwendekarekî sedemeke wî heye ku xwestiye li peymangehê bixwîne. Hinek xwendekar ji me re axifîn. Bi moralekî pir bilind derbazî vê vê peymangehê bûn û em bi hêvî ne bi serkeftin em ê derbaz bibin û şehedaya xwe biqetînin. Tevî ku em nikanîn derbazî zanîngeha Rojava bibana ji ber ku em nikanîn ji malbatên xwe, xwedayê xwe em dûr kefin. Salî çûnî min li Zanîngeha Rojava dixwend ema min nikanî berdewam bikira ji ber ku derfetên şer li derê şer qewimî û ez ji xwedanê xwe jî dûr bûm. Ji ber wê yekê ez vegerîm Şehba. Min xwendina xwe li derê min berdewam kir, min xwe qedimand peymangehê. Beşê zanyarî ji min re derket. Li Efrînê piştî xwendina xwe yê bekaloryê min xelas kir. Min dixwest beşê ragihandinê de bixwînim zanîngeha Efrînê de. Lê ema nebû. Hêviyê min nivcî de ma. Piştî em hatin Şehba, em neçarî koçberbûna Şehba bûn. Peymangeh hatin vekirin. Min xwe di ewê de seciland, mamostetiyê refê de seciland. Ji yekem zanîngeha li Rojava û yekem peymangehê jî xwendekarên Efrînê bêpar man. Lê belê dîsa bi israr li derbiderbûnê fêrbûna xwe didomînin ku bi deh xort û qîz li peymangehê dixwînin û dirûşma wan gotinên Seydayê Cigerxwîn in. Xwendin nebe kes naçe pêş, peyda dibin pir derd û êş. Newroz Reşa Dengê Emerîka, Şehba. Kargeha Bartella ya bajarê Musilê bûye wekî Iraqekî piçûk. Ji ber ku hemû pêkhateyên Iraqê di vê kargehê de kar dikin. Karê wan li ser cil û berg e û piraniya karkeran jin in lê berpirsê kargeh dibêje, mehaneyên jinan kêm e û ev jî têrê wan nake. Kawa Omer raportek taybet li ser vê kargehê çêkir. Ev e kargeha Bertilla ye ku ji dirîngehên here mezin li Mosilê dihête hejmartin û zorbeyî karmendên li ser mekînên dirînê kar dikin jin in û ji hemî pêkhatên Mosilê ne, mîna misilman û kiristiyan û êzdî û kurd û ereb. Mesder meîşeya me ji vê derê ye û em muwezefîn li vê derê, muwezef resmî. Û bi rastî yanî em ji xir diyana ve yana falayna û bisirmanin û êzidîna. Qudret el-mer'e hna. Jin li evî cihê hemî şiyanên xwe mezexî ji bo berhemekê baş hebît. Gelek karan diken. Wekî dirîn, kerkirin, dîzayn. Ev kargehe li ser jiyanên jinê kar diket. Sererayî mandîbûna rojane ku zêdetirî heşt demjimêran kar diken, belê bi moçekê gelek kêm. Lewma dixwazin ji layenên peywendîdar carekê li kêşa wan bikin. Kiriya û gihastinê hemî li ser me ye. Ev e mawê deh salan e em kar keyn. Heyvane bi gujmê sedan hezar. Bêguman gelek kêm e. Niha bi wan paran neşêm biçime Hewlêrê û vegerim. 100,000 têra kesê nakin û taybet ew ên kirêdar û zarok hebin. Wek ku min niha min êtîm hene. Ev 100,000 e bi xwedê têra min nakin. Rêveberê Kargeha Bertille tekez ketin ku evan jinan şarazayiyeka baş heye di evî biyavî de, belê beramber şiyanên wan moçekê gelek kêm werdigirin, lewma ew dê hewl den evê pirsgirêkê çareser bikin. Ev jine berhemekî baş derdêxin belê pêdivê bi hawikariyan e. Ji ber ku moçê wan gelekî kêm e û karekê zor giran dikin. Belê niha em dê padaştê li ser wan belav kein. Ji wî berhemê ew ê ev jine dirist dikin. Li sala 2009 de kargeha Bertille hatiye damezrandin û zêdetirî 550 karmendan bi xwe vedigirîtin. Dihête zanîn ku zêdetirî 300 karmendên vê kargehê ji regezê mê ne. Lewma bûye derfeteka zêrîn bo afretên deşta Mosilê. Kawa Umer Dengê Amerîka, deşta Mosil. Li Tirkiyê bi sedan kes bi kuştinkariya kujerin nezelal hatine kuştin yan jî windakirin. Di paneleke taybet de li Enqera malbatin kesin kuştî û nediyar di gel çalakvanin mafin mirov kom bûn da ku roniyê bixin ser vê babetê. Bavê min kuştin, gava em sabî bûn. Li Enqerê panelek bi navê Windabûn û Têkoşîna Lêgerîna Dadê hate çêkirin. Di vê panelê de xizmên kesên windabûyî qise kirin. 26 sal berê li Tirkiyê herî zêde di şarê Kurdan de di navbera salên 1993 û 1996 an de gelek kes ji aliyê hêzên dewletê JÎTEMê ve hatin revandin. Di nav vana de gelek kes hatin windakirin û gelek kes jî hatin kuştin. Mêrê hevseroka HDP Pervîn Buldan, Karsaz Savaş Buldan, dîsa Abdulmecîd Baskin, Behçet Cantürk, Hacı Karay, Adnan Yildirim, Medet Serhat, Faîk Candan û gelek karsaz û rewşenbîrên Kurd hatin windakirin û kuştin. Qîza Adnan Yildirim Leyla Yildirim dema behsa kuştina bavê xwe dike dibê ew dem em sebî bûn. Benim annem 10 sene boyunca siyah. Dayika min deh salan cil û bergên reş li ber xwe kir. Ji bilî vî rengî çi rengê dî li ber xwe nekiriye. Hemî pênşemban çû ser qebrê babê min. Pê re qise dikir û derdê dilê xwe jê re digot. Konuştu, dertleşti. Pir kes ji aliyê hêzên dewletê, rêxistina saloxgeriya jendirma ango JÎTEMê ve hatin windakirin û kuştin. Cara yekem di derheqê 19 kesî de di sala 2011an de doz hate vekirin. Ev doz ana li Enqerê ceza giran ya yekemîn de ye. Parêzvanê kesên windabûyî Mehmet Emîn Aktar dema vê dozê dinirxîne wiha dibêje. Taybetiya vê dozê kesê ku li vê de hatin qetilkirin karsaz û rewşenbir in. Em bêjin sê parêzeran e mesela em tê de. Bürokratê dewletê ku nav dewletê em tê de ne hatine qetilkirin kesê neke karsazên Kurd in. Kesê ku dibên kî têkoşîna li Kurdistanê ku dimeşe alîkarî bi wan kirine ji bo wê bi wê qesdê hatine qetilkirin. Wê hatine qetilkirin vana tê de. Taybetmendiyê wê kişe. Ê duyemîn cara yekem e yek ji kujeran yek îtiraf kiriye. Berkuştê dibêje. Bi navê Ayhan Çarkın got li dadgehê jî got, ba dozgerî jî got û li dadgehê jî got û nêzî sê sal e jî di girtîgehê de girtî ma. Kurê Abdulmecîd Baskin dibêje piştî ku bavê min hate kuştin, min soz da xwe û ez bûm parêzvan. Ana parêzvaniya bavê xwe û gelek kesên ku hatin windakirin û kuştin dikim. Ji bo wê durumê ez bûm avukat. Ji be hindê ez bûm avukat ca bişim bo dawa bavê xwe harîkariya wî bikem. Heta niha tam heşt sal e ev dawa ve bi îdianame hazirlanmiş bû. Paşingî hatin înandine Enqere Bîr Ağır Ceza Mahkemesê û hingî were ez ê li wê re tam pênc sal e ez ê dû e. Di nav gumanbaran de Mehmet Ağar, Îbrahîm Şahîn, Korkut Eken, Ayhan Çarkin û 15 kesên ku di nav ewlekariya dewletê de kar dikirin hene. Mehmet Ağar demekê jî wezîrê karê navxweyî kiribû. Ayhan Çarkin erkdarekî dewletê bû û got, Me ev kesan kuştiye. Lê li ber ku ji bo dewletê kuştibûn hîç nehatin cezakirin. Eyûp Demîr, Dengê Amerîka, Enqere. Kompaniya bi nav û deng ya firokan Boeing daxuyanî da ku ev di meha bê de çêkirina firokên 737 wê rawestînin. Pispor dibêjin ev firokan heta dawiya sala bîst û bîstanê de wê neyên bikaranîn. Mariama Diallo raportek taybet li ser bandora vê biryarî çêkiriye. Biryara rawestandina karkirin di berhemînana firokeyên 737 Max da ku herî zêde hatiye firotin hat dayîn, piştî çend rojan ji daxuyaniya Rêveberê Esmangeriya Federalî FAA ku êdî berhemînana wan firokeyan bihê rawestandin heta sala bihê, ev jî bû sedema xemgîniya karmendên şerîketê berî Christmasê. Niha şerîket dibêje ji ber cemidandina berhemî ew nikare dest ji 12,000 karmendên xwe berde. Analîst dibêjin cemidandina karê şerîketê dê bandoreke mezin ser gelek waran hebe. Suspending production of a, of a commercial aircraft. Cemidandina berhemînana firokeyên bazirganî ku em nizanin heta kengî dê dom bike, bi rastî dê fewzayê peyda bike. Bi têkelbûna şerîketa firînan ya hevpar de, zêdebarî nêzîkî 600 şerîketên dî ku parçekên ji Max 737 ku zincîreke ji Boeingê bi xwe, dê bandorek mezin li ser aboriya Amerîka hebe. Dê bîte sedema kêmbûna bazirganî. Xwediyên şerîketa Boeing dibêjin ji ber biryara Rêveberiya Esmangeriya Federalî ew nikarin herî kêm heta sala 2020 dest bi berhem anînê bikin. Ji meha Adara borî firokên 737 rastî du bûyerên ketinê hatiye ku 350 kes tê de miribûn. Her ji destpêkirina dîzayna firoka Boeing gelek şaştî kirine. Destpêkê sînal hebû ku pêwîstî bi hindek serrastkirinê heye. Ji ber ku ji wan sedeman gelek kes mirine. Pisporê esmangeriyê Joe Scheuderman dibêje ji bo şerîketa Boeing ev karekê gelek bi zehmet e. Karmend gelek hatine perwerdekirin bo encamdana karekê, lê niha pêwîst e ew tiştekî dî bikin. Ev e jî wextekî dirêj dikêşe û karekî bi zehmet e. CEOyê Boeing Dennis Muilenburg ji ber sedemên gumanlêkirî ew ji karê wî hate dûrxistin piştî du bûyer qewimîn. Ew li hember kongresê jî hate lêpirsînkirin. Ez dixwazim pêgirên me bi ewlehî bi cî bînim, soza me ya fêrkirinê û cardî vegerandina baweriya gel bi karê ku em dikin û nehêlin cardî bûyerên wek vê bûyerê bibin. Gileyên derbarê şaşiyên softwareê de direng pêk hatine û ev bûye sedema ketina her du firokeyan. Li Pakistana kevneparêz werzişa jinan hêjta di nerîna civakê de tiştekê guneh e yan dijî kulturê wan e. Lê ev tîma futbolê ya kiçan van astengiyan dişkênin. Demê yek dibîne çawa ev kiçe rahênanê dikin, zehmet e yek bîne ber çavên xwe ka çend astengî hatin rêya van kiçan da ku bikaribin futbolê bilîzin. Ez ji bajarokê Liyarî me li bajarê Karaçî li devera me keç nabe futbolê bike. Min karekî pir mezin kir da ku bihêlin ez futbolê bikim. Nuha demê ew dibînin ez bi rêvebira tîmê me, ew nuha razî ne. Ev kiçin genc di tîmekê de ne bi navê Cefa ku li bajarokê Liyarî ye li bajarê Karaçî. Tevî ku ev tîme hatiye tomarkirin di Federasyona Niştîmanî ya Futbolê de çi dirav ji wan re nayê terxankirin. Rahênerên wan xwebexş in û kel û pelên pêwîst ji aliyê kesên dewlemend ve tên dabînkirin. Di gel nerazîbûna civakê bo tîma kiçan, ev kiçe rû bi rû pirsgirêkên darayî dibin. Yek ji yarîzanên me ya herî baş êdî ne digel me ye. Ji ber ku malbata wê piştgiriya wê nakin. Dayika wê ya kure ye û birayên wê jî rê lê dikirin. Ev kiçin li dîv xewna xwe diçin û li dijî hizrê xirab ya civakê radibin, gazina kêmbûna piştgiriya bi fermî dikin. Ew dibêjin rast e malbatên wan rê didin wan ku bilîzin, lê ew dibînin ku pir zehmet e wan paşerojek di futbolê de hebe. Bajara Vanê li Rojhilatê Tirkiyê de di dema zivistanê de gelekî sar dibe. Lê li gor raporta Arîf Aslan ajalên bajarê pir in û cîh tune ne ku tê de bimînin û lê rûniştvanên bajar bi însiyatîfekî xwebexşî de li ser vê pirsgirêkê çareseriyan dibînin. Demsala zivistanê li herêma Serhedê pir dijwar derbas dibe. Tevî hatina zivistanê sewalên li kolana dijîn ji ber birçîbûnê û hewayê sar dimirin. Zanyar diyar dikin ku eger têr xwarin nexwin pisîk şeş û kûçik jî di nava 17 saetan de dimirin. Li bajarê Wanê jî hejmarek zêde heywanên wekî pisîk û kûçik li kolanan dijîn û di van rojên cemîdî de di bin xetereyê de ne. Sewalhez Doktor Robîn Azîzan bal kişand ser rewşa sewalan û got ku xwedîderketina jîngeh û ajalan ji bo pêşveçûna civakan nîşaneyeke berbiçav e. Muamela me li pêşber heywana û nebata ew nîşana qelîtaya ciwata me ye ji xwe. Ji ber vê ku em bizanin ev lawazên li kolana, ev heywan û nebat, em bizanin ku ev jî li parçek ekosîstema me ye û em we wek xwe parçek xwezayê sirûştê bibînin, vê gelek pirsgirêka çareser jî bikê. Ev ne mesele tenê xwedîderketina heywana ye, ev piçekî jî problemek e ku gerek bê çareserkirin e. Doktor Ezîzan da zanîn ku eger tedbîrên pêwîst neyên girtin, sewal wê ji birçûbûnê bimirin û bang li civakê kir ku di vî warî de hêstiyar bin. Sermayê de û heke birçî jî bin, mîsalen sa û pişîk, bi emrê we ji rojekê kêmtir dibê. Hin hin şeş saeta de û hin pişîk 17 saeta de birçî bin û şilope ser we bê û şil bibin, emrê we gelek kêm e. Ji ber vê heke hewce bê kitik bin, pişîk bin, sa bin û heywanê ji derve bin, gerek e em we bibin cihê ku ew di birînê we bê dermankirin. Şaredariya bajarê mezin a Wanê ji bo ajalan noqteyên xwarinê ava kirine û her roj bermahiyên ji xwaringehan têne berhevkirin li van cihan têne danîn. Ew xwarinên zêde em berê hev dikin, em dînin didine heywana, bo heywanê nexweş, bo heywanê birsî, bo heywanê jiyanê xwe dest nede em zikê wan têr dikin. Em wan xwedî derdikevin. Em wan radikin nexweşxaneyan, em dibin nexweşxanê, bîrinê wan derman dikin. Bîrinê wan dema derman dikin, dema ew heywanê baş dibe em dîsa berdidin kolanan. Rûniştvanê bi navê Mîro Zîlan bi taybetî di mehên zivistanê de ji bo ajalan banga alîkariyê ji rûniştvanan kir. Gel em çi bikin? Gel em bixine xwe bixine dewsa heywanan. Gel em wana xwe bixine dewsa heywanan. Em çawa yê dicemidin ewna jî dicemidin. Şîlî me dike em diravin cî îhtiyacîya wana jî cî war heye. Gel em biçin cîkî xwe gem kin. Bi rehetî xew de razên. Dema zikê wan birçî bû zêde nîne. Piçikeke hine şîr, av bixine tasek bine ber mala xwe, xaniyê xwe, bine ber dikana xwe. Lawir, di jiyana Kurdan de her tim rolek girîng dileyîze. Ji xwe sembola bajarê Wanê jî pisîka Wanê ye û bi cîhanê navdar e. Bi vî awayî di rojên sar û serma de Kurd dostên xwe yên sadiq tenê nahêle û hewl didin ku wana ji sarmayê biparêzin, xwarinê ji wan re peyda bikin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan. Temaşevan hêja bi vê raportê em hatin dawiya bernameya Kurdvîzyona vê hefteyê heta hefteya bê bimînin di xêr û xweşiyê de. Her şad bin.